Bîneran hêja komeke din a koçberên Efrînê ku ji sala 2018 ve ji cîwarê xwe koçber bûne xwe amade dike ku careke din li bajarê xwe bizîvire. Hat ragihandin ku ne sibe du sibe ango roja çarşemê dê koma heştan a koçberên Efrînê ber bi bajarê xwe ve bi rê bikeve. Li gor agahiyan dê karwanê heştan ê koçberên Efrînê roja dehê Hezêranê ango çarşemê ber bi Efrînê ve bi rê bikeve. Her wekî hat gotin ku dê karwan barbanga roja çarşemê ji koçberên li Qamişlo, Dêrik û Girkêlekê ber bi Efrînê ve bimeşe. Ev demî vê yekê jî Efrînî vê gavê xwe amade dikin û pêdiviyên xwe kom dikin. Berî niha hatibû ragandin ku av karwanê heştan ê ku em behsa wî dikin gerek sisiyê Hizêranê çûba Efrînê lê ji ber sedemên nediyar hatibû bipaşxistin.